Bûye. Cejna zimanê Kurdî pîroz be. Peyama we îsal ji bo cejna zimanê Kurdî çi ye? Ji îro şûnva têkoşîna we ji bo fermîkirina zimanê Kurdî wê derbasî qonax û proseseke çawa bibe birêz Foza Yûsif? Ez di serî de ji bo her çar perçeyê Kurdistan roja cejna zimanê Kurdî pîroz dikim û tevayî ku kesên ku ked dane ji bo zimanê me bê parastin ez wan spas dikim. Îro em wekî gelê Rojava derketin meşê ji bo ku daxwaza me ew e zimanê me bibe zimanekî destûrî bê parastin çunkî hîn jî heta niha li ser me qirkirina çandî, qirkirina ziman tê meşandin û mixabin heta niha hîn îtîrafekî resmî bi ku zimanê kurdî zimanekî fermî di Sûrî de nehatî kirin. Her çiqas e mersûmê 13 derketî jî lê ev mersûm têrê nake ji bo ku mafê Kurda yê ziman bê misogerkirin. Ji bo wê jî daxwaza me û îro gelê me bi yek deng ban dike. Zimanê me hebûna me ye, gerek em hebûna xwe biparêzin. Ji bo wê jî gerek em çalakiyê xwe berdewam bikin. Pêwîst e her malbat bi zimanê dayikê zarokê xwe perwerde bikin. Ji bo ku em zimanê xwe wenda nekin gerekê her kes xwedî li zimanê xwe derkeve. Yanî tenê bi meşa têrê nakeye. Gerekê em zarokê xwe bişînin dibistanê kurdî, gerek em zarokê xwe bi çanda xwe, bi zimanê xwe mezin bikin. Ji ber bi rastî ziman nasname ye. Însanekî bê ziman wekî wekî însanekî bê nav be. Însanekî bê nav ew însana wenda ye. Em ji bo ku civaka xwe, netewa xwe biparêzin ziman mijarekî esasî ye, mijarekî ku gerekî mere ti carî jê gav paş navêje. Xeta we ya sor e hûn dibêjin ziman. Em dibêjin, em dibêjin ziman hebûna me ye, ziman hebûna me ye. Pêwîst e em li hebûna xwe xwedî derbikevin, li xwebûyîna xwe xwedî derbikevin û em ji bo wê şev û roj gerekî wekî gel, wekî civak Gerek e em tekoşîna xwe berdewam bikin heta ku em vî mafê xwe di destûra Sûrî de misoger dikin. Belê gelekî spas bo te endama desteya serokatiya PYD birêz Foza Yûsif.